هەلبەستوانê mezin bîra peyvên bedew Ferîgê Yûsif di dudiyê mijdara sala 1934 da li Ermenistanê, herêma Axbaranê û gundê Pampa Kurdan ji dayîk bûye. Nixuriyê û sivê îvo û cemeda Emere. Di dema rev û beza sala 1918 da malbata wî ji herêma dîgora Qersê ji gundê Yemen çayrê ji destê qetlê direvin diçin alî Ermenistanê. Ji malbatê gelek kes tên kuştinê û winda dibin. Ji wan windahiyan trajediya xezala meta wî dibe mijara helbesta Ferîgê Yûsif. Ez xezalim êzdiya Sîbkê, qîza îvo, xuşka Hesen, xuşka Ûsif, kevanîka Hesenê Cemaldînî, sînorçî ez bextê te me, tu yê cabekê ji min re bînî. Hesen sax e, Ûsif sax e, kidê sax e. Gelo li wan dera dikin pirsa halê xwenga xwe. Şeniyên gundê Pampa Kurda hemû êzdîne û qewm û lêzimên hevin. Cumeyeta gund li odeyan da dicivin behsa pêşiyên xwe serpêhatiyan dikin. Çîrok, mesele û stranan dibêjin. Ev ode dibistana Ferîgê Yûsif ya ewilî ne. Ferîk rew û resma odeyê wiha bibîrtîne. Zû biçûna yan jî dereng, her yek ciyê wî hebû. Maqûl mezinên binav û deng, fêzê da pişt didan belgiya. Lê pey wana angoriyaş, ser kulavêt binda palaq. Mêrêt malxwê zilamên baş, rêz digirtin xelek xelek. Ferîgê Yûsif çend salan dereng dest bi xandinê dike. Di 10 saliya xwe da li gundê Pampê diçe dibistana seretayî. Ji 2 xandina gund ya 7 salan ji bo dibistana amadeyî derbasî Rewanê dibe. 4 salan jî li vir dixwîne. Dema li vir di pola duduyan da ye helbesta xwe ye ewilîn ser çiyayê Qemerdaxiyê dinivîsîne. Hey can Qemerdax, tu hesreta min, tu padîşê çiyayê gundê minî dê, tacê ewra ser serê te bilind, beng zêteyî kaw tim bîra min tê. Qemerdaxî destpirakê çiyayên Dibûrî û Xama ye. Van çiyan ji 3 hêlan va Pampa Kurda hildane ber qefesa xwe û ji qeza û belayan diparêzin. Pamp, ev çiyana, zozanên elegezê, berdilê Ferîgê Yûsif pir şîrînin. Ferîgê Yûsif pega swar dibe, berê xwe dide Parnasê. Ev derana wek parestgeha ruhê wî ne. Bêhna wî li van deran dertê. Dema derdikeve çiyan, hestên wî wek çemekî xweberî xwe tên ser kaxizê. Pampa mina baş, Pampa mina kubar, wê pal vedaye wan quntarê sar. Pamp mîna bûka, bûka xem lêbend, dorê çiyayê me girtine govend. Ev aşiqê gund û çiyayên xwe malbat ku bihêle yê gund derneyê. Li gund pir bextewar e. Lê bavê wî û sivê îvo pir dixwaze ku bila Ferîgê wî bixwîne. Ferîk ji 2 dibistana amadeyî di sala 1955 da disa li Rewanê di beşa Enstitûya Pedagojiyê ya Xaçatûr Abovyan ya Fakülteya Filolojî û Dîrokê da qeyda xwe çêdike. Di van salan da helbestbaniya wî pir pêş dikeve. Helbestên wî di rojnameya Rêya Teze da, nivîsên wî jî di radyoya Rewanê da tên weşandin. Di sala 1958 da helbesta wî ya bi navê Ez û Cumeyet bi zimanê Rûsî di kovara wêjeyê ya navdar Drûjba Narodov da tê weşandin. Ez xezalekî tîkesirî me, Cumeyet ava cew û kaniyan e. Ez mozek jîrim, moza navşana, Cumeyet deşta
گل û sosina. Fêrîgê Yûsif di dawiya salên pêncî da bi Frîdeya Heciyê Cindî re disewce. Frîde jî wek fêrîk xwandiye û mamosteya matematîkê ye. Ji Frîdeyê du zarê wan çêdibin, Zoro û Zerê. Fêrîgê Yûsif di sala 1960 da bi qutakirina enstitûyê di radyoya Rewanê da wek berpirsyarê beşa edebiyatê dest bi kar dike. Di sala 1961 da berhema wî ya yekemîn çavkanî tê weşandin. Nivîskar Eskerê Boyîk derbarê vê berhemê da vanagahiyan dide. Çavkanî rastî jî kanîke nû bû. Kanîke avzelal e, avxweş e li zozana edebiyata Kurdî da, li ber pala Çiyayê Elegezê. Pirtûk di demeke kin de hate firotanê, kuta bû. Xwendewana îlahî jî gênca ji destê hev direvandin. Demekî sansûreke sergirtî li ser Fêrîgê Yûsif tê meşandin. Hin nexêrxas gilî dikin û dibêjin Fêrîk derbarê pergalê û rayedaran da berheman nanivîsîne. Ji ber wê pirtûkên wî nayên weşandin. Fêrîk pir aciz dibe. Wek bertek helbestên xwe dişewitîne. Neweşandina berhemên xwe di helbesteke xwe da bi histayî dîne ziman. Fêrîk lê ew kî ye? Ew ê kaxizê te diçin berdêst û ew jî davê gilî rojnama. Etmanê inê, etmanê feta, etmanê neviyê Şêrîban Amed. Lê çira nahêle wekî firêqet? Nivîsarê te timê derkevin, nizane wekî hûn meriyê hevin. Mervatî ewî merî ra tune, zane pîrkê me xuşkê hevbûne. Inê galika nas nake etman, îda pîrikê hêsîr li kuman. Bî lê xwexwarî etmanê feta, lê xwexwarî ser etmaniya xwe da. Di sala 1963 da bi pêşniyara dîrokzanê Êrmenî Morus Hasretyan ji bo xatirê 25 saliya şairê Êrmeniyayê mezin Sayat Nova, Fêrîgê Yûsif bi tevlî Heciyê Cindî helbestên Sayat Nova werdigerinin Kurdî. Zimanê wî wergerandinê pir tê acibandin. Ji dûra jî Fêrîgê Yûsif berhemên Asedik İshakyan, Lermontov, Shakespeare, Goethe, Pushkin, Yasenin, Tumanyan û çendên din werdigerîne û diweşîne. Di berhemên berovukên şaîr û nivîskarên Kurdên Sovyetê yên salene de helbestên Fêrîgê Yûsif tim cihên xwe digirin û dama xwe didinê. Di sala 1964 da pirtûka wî ya bi navê Gola Elegezê tê çapkirin. Hemman salê helbestvanê Êrmenî Xofxanes Şîraz hunera Fêrîgê Yûsif pir diecibîne û hin helbestên wî werdigerîne zimanê Êrmenîkî. Ji bo endamtiya yektiya nivîskaran, Fêrîgê Yûsif bi van hevokan pêşniyar dike. Temeke dirêj e, dîna min lê ye çika çi nivîskarên teze têne dinyayê. û vaye ne tenê nivîskarên Ermenî, lê yên miletên mayîn jî bin kevra derdikevin. Wek kaniyên zelal ku vê axa kal û bavê me Ermeniya stirîne. Aha yek jî ji wana ev e, yekî bi talan xudan şûret Fêrîk ku min bi xwe jê tercüme kiriye. Ez di wê baweriyê de me wekî ew gelekî hêja ye ku bibe endamê yekîtiya nivîskaran. Fêrîk çawa ku helbestan bi histayî dinivîsîne û bi wisa jî hemû helbestên xwe ji ezber bi histayî dixwîne. Dengê wî bilind û teqil ser guhdarwana bandoreke mezin çêdike. Di sala 1964 da li navenda Rewanê şêwra xwendekarên Kurd tê avakirin û ev şêwr şevên helbestan li dar dixe. Fêrîgê Yûsif bi helbestên xwe wan şevan geş dike û tovên welatparêziyê direşîne nava dilê geç û xortên Kurdan. Fêrîgê Yûsif
di sala 1967 da pirtûka xwe ya sêyemîn ya bi navê lîrîka diweşîne. Heval û hogirê wî zarokatiyê û nivîskar Wezîrê Eşo bi hewaskarî behsa helbestvaniya Ferîgê Yûsif dike. Di nava esmanê helbestvaniya Kurdên Sovyeta berê da ji salên pênciyên sedsala bîstî vir da çend stêrkên geş yên wek stêrka serê sibê derketin û di nav wan da yekî herî geş stêrka Ferîgê Yûsif bû. Ferîgê Yûsif di radyoya Rewanê da qasî çend salan dixebite û ji karê radyoyê dest dikişîne. Di payîza sala 1968 da berê xwe dide bihişta berdilê xwe, diçe gundê xwe. Di dibistana gund da dibe dersdarê ziman û edebiyata Kurdî. Yê vî karî heya sala 1990 jî berdewam bike. Ferîgê Yûsif di sala 1973 da pirtûka xwe ya bi navê Usibê Neviya diweşîne. Sala 1976 da dest pê dike di gundê Pampê da ji xwe ra avahiyekî çê dike. Xebatên xwe yên ji vê şûndatir li wir diafrîne. Di sala 1977 da pirtûka bi navê Narê, di sala 1984 da ya bi navê Hisret Defter, di sala 1987 da ya bi navê Dinya Delal û di sala 1993 da jî ya bi navê Hîveronê diweşîne. Di helbestên Fêrîk da hesreta welatê bindest û welatê nedîtiye pareke mezin cih digire. Bira xwezîl Kurdistana min şêm bûya, milletê min aza, xwendî û zên bûya. Derge, dîwan bi ziman û zarê min bûya. Bira hingê ayê şevê li min çar bûya. Qerpalekî reş li stûyê min da xwar bûya. Bira gêzikê dergevanê destê min bûya. Soqaqê Elcezîrê posta min bûya. Di dema helbest nivîsandinê da hest û helbest Ferîgê Yûsif dîl digirin. Frîdeya hevjîna wî çavderiyên xwe wiha parîve dike. Fêrîk helbest dinivîsî. Eger wî xweş nedihat, dixelaş davêt. Lê wexta wek dilê wî dibû, şa dibû. Pey nivîsarê ra bi hewaz dikete oda hemamê ser kursiyê rûdinişt û bi dengekî xweş distira. Di nav helbestvanên Kurdan yê sedsala bîstemîn da yên herî afîrner û mezin yek jî Ferîgê Yûsif e. Hevalê wî zarokatiyê nivîskar Emerîkê Serdar derbarê mezinbûna hunera Ferîgê Yûsif da vê nirxandinê dike. Ez ser wê fikrê me wekî Ferîkê encax sed salî şûn de bêfêm kirin. Çinkî ew mezintiya Ferîk e. Ew ê çetin zû bêfêmkirinê. Ez dikarim însafa xwe neşewtînim, bibêjim wekî nava Kurdê Sovyetê berê de Ferîk şaîrê me yî mezin e. Ew ê qurn û dewranan bijî. Ev hustayê helbestê dilê bênavber helbestan di Afrînê mixabin emrekî zû di sisiyê gulana sala 1997 da jiyana xwe dest dide. û ser xasteka wî li gundê wî di Pampa Kurda da dispêrina xê. Hevalê wî nivîskar û helbestvan Eskerê Boyîk vê xebera nepxêr ji xerîbiyê dibîhê û di helbesta xwe ya bi navê serxweşiya min da kesera dilê xwe bi van hestan tîne ziman. Keserên tel hêsra de şil bûne wax. Giran bûne vê êvara ser dilê min. Caw anîne, cawa nebixêr, cawa dilêş. Wefat bûye helbestvanê me yî mezin. Wek di helbestên wî da jî tê xuya gundê wî, çiyayên wî, mala wî ya gund li ber dilê wî pir ezîz bû. Ji dû xatirxastina Fêrîk, zerêya keça wî mala bavê xwe ya gund
ya Pampê bi navê Malmûzeya Fêrî Yûsif vekir û mîrata bavê xwe dide jiyandin. Heçî kesên ku diçin serdaniya gundê Pampê ewilîn wek ziyaretgehê diçin serdaniya malmûzexaneya Fêrî Yûsif. من دیتن قصر و قبه نقشی من چه کر شانشین اکی زمان لی روحی من هی ناف تدا دجی خانیه میکون چویل عثمان